Maşallah me xêniyekî. Mesela çawa mesela 2014 em mesela pişt me re baz da mesela pêşmerga niha dîsa mesela xwazin bê mesela Şingalê de mesela dîsa cihê diyê berma bere zanibê bereqan jî zanibê em jê re qebûl nakin em nahêlin mesela weke dîsa weke 2014 bê serê mesela miletê me fermaneka dî serê me rakirin fermanim destê wan mesela hate serê me. Heke masa pêşmerga bas nereba niha ev ferman nelihatin. Bere pêşmerga zanibin ne em qebûl dikin wan û me navê bêne bêtir. Çawa mesela ke em çine Kurdistan mesela em masa me li girin em jî qebûl nakin bê mesela ser cihê masa axê me mesela em mesela em dîsa em ke xûn bijî birijîne em qebûl nakin bê ser cihê me. Ekîd e mesela çawa mesela hat jî wisa ke wisa vegerihê jî. Bere zanibê bi xwedê em jê re mesela heta mesela em dayik li vir in heta mesela em ciwan li vê derê ne heta asayîşê me mesela hêzê me li vê derê ne bere zanibê Ne hêlê mesela em jê re qebûl bikin em mesela bê vê derê em mê vegerin jî. Berezan bê em jê re qebûl nakin. Bi rastî mesela niha hêzên me li vê derê hene. Parastina me bike gerîla mesela gerîla rast e li vir nîne mesela 2014 gel me vehatin bes niha zanîn berezane bin asayîşa me û jinên ciwan dayikê me ji vê tajê mesela tajê ev hene. Berezane mesela dayika mesela kaka vira jî mesela ka bi silaha jî ber me sekîne wê mesela vegerin. Bere mesela bersivê mesela bersiva xwe bere bigirin. Ez ji mesela ka weke keçeke ciwan ez bersivekê jê re bêjim. Bêjim ku hat jî em ê vegerin em qebûl nakin jê re bê vê derê ser ax û mesela axa me û warê me. Mesela bi hezara mesela dayikên me hatin kuştin bi destê wan hate kuştin. Mesela dîsa jî mesela ew mesela dêşê mesela ê xwekirina yek mesela dîsa bêne me bere zanin em zanin mesela tifaqa wan çi ye. Mesela tifaqa wan mesela êzîdiya mesela ku kê êzîdiya bike tune. Bes me bere zanin ev tifaqa wan pêk nayê ne êzîdî bine tune bi hezara mesela sebsala êzîdî hene êzîdî nabine tune jî bere zanibin ne îro ne sibe tu bîn ferman bi hezara bi hate ser miletê êzîdî fermana re gelek fermana derbas bûne bes miletê êzîdî nebûye tune ji ber çi miletê êzîdî mesela gelekî mesela berxwedanî kirîne heta mesela ji wan tê berxwedanî kirin xûn jî de mesela rijandine ev zarok jî mesela heke mesela xûn rijandî mesela ber vê axê de wê rijîn heta mesela zarok emrê wan 14 15 karin mesela şer bikin wê şer bikin ser me bê em jê bawer nakin ji ber çima 2014 pakê baz me baz da ne wan baz da ne wan mesela wan mesela em nêv mesela Daîş de hêlan Daîş mesela hezara keçê me mesela ji xwe re birin û hezara mesela dibê mesela goştê wan mesela kelandin ber dayikên peqey mesela ne keze bû. Ji ber yekê em qebûl nakin. Mesela me firotî em bên bi serî ser ber çavê me bin em wan bibînin. Hêzên me heye me ji wan qebûl e. Mesela nî me çi bikin ji ber hêza me jî heye. Hêza me ji hemû tiştê rast e mesela weke wan silahê wan silahê me wisa nînin gelek bes hema çê tifaqa miletê êzidî ew hem muhim e. Ji ber mesela ew wisa girin geş me re. Rast e mesela weke wan silahê me nîno mesela doşkê me wisa tayarê me bes hema tifaqa mesela êzidî êzidî hemû akîd em ê pêk re rabin Me ber wan sekinin. Heke mesela tê ber çi mesela çi şeklî bê mesela me ber wan sekinin. Heke mesela bi ziman bê mesela çi şeklî mesela ber wan bisekinin em nahêlin bê kevê şingal de ya mesela bê borik û ew dise mesela fermaneke di serê me rakin keçê ciwan mesela ji xwe re binin mesela bazara bê firotin em jê re qebûl nakin ma bere zanibê. Destpêkê xêrhatina we dikin û weke miletê Şingalê em xwe em qebûl nakin careke dî pêşmerge vegerin. Piştî 2014 keça we pişt me baz dayîn û em hêlayîn li destê dijmin de hezara qîç û jinê dê zîdiya ketine destê DAIŞ de û Kalemêr û xortên me kuştine ser rêya. Ta niha hestiyê di wan dernanîne vêca dibîn dîsa careke dî bêne ser birînê me dîlanê bikin û dibîn careke dî bêne ser yanî hîç hestiyê me çolane me kom nekirîne dibîn careke dî bêne bêne Şingalê em vî tiştê qebûl nakin xwedê ta yekîş me maye em qebûl nakin vî tiştî jê re bila qenc zanibin ya mirina me ye ya hatina wan e pêk re em nahêlin bên.